Roj baş bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî yê ji pirtûka El-Eqd Cewherî ya Mela Ehmed Zefnekî Miftiyê Qamişlo dilovaniya Xwedê li her dua be. Melayê Cizîrî dibêje, Dilberê serdarî xoban, ez nizanim ageh heye, Arifê bi halê qulûban, alimê bi halê me ye. Alime bi halê fuadan, gezmeyê wan nûn û sadan, çûne dil heta biradan, yengeyên reş koşe ye. Gezmeyê wan sad û nûnan, awirên eswed uyûnan, radikin ew qetl û xûnan, min diye û dil şehde ye. Lazim e li sultan û mîran, pirs kirin li halê emîran, em kirin ermancê tîran, suxteyên derman de ye. Hîj nizanim mîr di bîr in, zanit em sîhsal esîr in. Çavinêr pirsek emîr in, lew bi rehm û şefqe ye. Pir dibim şefqe li balê. Arif û sahib kemalê. Carnan bêne xeyalê pirs bikit çi lê heye. Şefqe kit car car nihîne tûleyê astan bixwîne. Da vekim daxan bibîne nar û pêt û şu'le ye. Da bizanit pêt û nar im kuştiyê cuhtê xumar im. Muhbetê sohtim bi war im lazim ew zanitî wê ye. Alim e bi derd û birîn a. Ma dema dîdar û dîn e. Xef dibit remza evînê vê bizan bê şubhe ye. Her dema her dema dilber diyar bit. Can û dil têk tar û mar bit. Dê çi reng muhbet sitar bit xefkirin bê fêde ye. Her dema her dema mehbûb zuhûr bit. Zêde mezher bê qusûr bit. Di tecellayek di tûr bit, berqe berqê lami' cezbe ye. Ev helbesta wî bû, ana bê bên ser şîrovekirinê. Her sê malkê pêşîn dibêje çi? Dilberê Dilberê serdarî xoban ez nizanim ageh heye, arifê bi halê qulûban, alime bi halê me ye, alime bi daxû Bi daxê fuadan, gezmeyê wan nûn û sadan, çûne dil heta biradan, yengeyên reş koşe ye. Gezmeyê wan sad û nûnan, awirên eswed uyûnan, radikin ew qetl û xûnan, min diye û dil şehde ye. Şîrovekirina gotina, Serdar, serok e, xob, xweşik e. Ageh nûçe ye, dax key ya kewandin e, gezme li ser kalana dibêje. Kalan, xim bi erebî jê re dibêjin. Nûn li ser biriha dibêjin. Birû, ebrih. Sad li ser çavan dibêje. Sad wek tîpa sad yan erebî ye. Biradan gotinek farisî ye li ser mexzenê dibêje. Mexzen jî li ser çi? Li ser dilê xwe dibêje. Yengeyên yenge ew jî kevan in. Koşe, qozîk e. Xûnan dibêje ser xwînê. Dil şehde ye, dil şahid e. Îja ana wateya van sê malka. Nizanim Dîlberê ya go seroka xwe şikane, nûçe li ba wê heye go em di çi rewşê de ne? Ji êşa evînê nizanim go ew zane gew dilê me dax bûye bi hezkirina wê û tîrên birhên wê yên wek tîpa nûn û kalanê nerînên wê ji çavên wê yê gilover mîna tîpa sad li nava dilê me ket û tew kevanên birhên wê yê reş yê reş mîna tîrên yengî yê xurt li me ketin û man di dil de. Ew tîrên ji çavên wê û birhên wê yê mîna kevanan çiqas fitnê çêdikin û dihêlin şer û pevçûn çêbibe û min ev tişt bi çavên xwe dîtin. Ya çara û pênca dibêje. Lazim e li sultan û mîran pirs kirin li halê esîran, em kirin armancê tîran suxteyên derman de ye. Hîj nizanim mîr dibîrin. Zanit em sîhsal esîr in çavê nêr pirsek emîr in lew bi rehm û şefqe ye. Armanc wek hûn zanin hedef bi zimanê erebî lê armanc zimanê kurdî ye. Suxte li ser şagir dibêje derman de ye kesê nexweş hîj yanî ra niha yan heta niha. Dibîrin em di bîra wê de ne yan em tên bîra wê çavê nêr yanî li bende ne. Îja wateya van herdu malka dibê çi? Divê dîlber ya wek şah û mîran pirs bike li rewşa me em dîl û hêsîr in. Em kirin armanc ji tîrên nerînên xwe û hîn em şagirt in, nezan in û ne xurt in. Ra heta niha nizanim go em di bîra dîlberê de ne, tevî ev sîh sal em dîl û hêsîrê hezkirina wê ne. Ew mîr e û em belengaz in û dilê mîran dilovan e gerek gunhê wê bi rewş û halê me bê. Ya şeş û hefta dibê çi? Pir dibêm şefqe li balê, arif e û sahib kemalê, carnan bêne xeyalê pirs bikit çê lê heye, şefqe kit car car nihîne, tûleyê astan vexwîne, davekim daxan bibîne, nar û pêt û şu'le ye. Şîrovekirina gotina balê li cem. Nihîne bi dizî. Astan ber derî. Tûle kûçik e. Vexwîne dawey yanî. Daxan li ser birîna dibêje pêt jî agir e. Wateya van herdu malka dibê çi? Ez dibêjim dilovanî li cem dîlbera min heye. Ew zane. Zane ye û xwedî kemal e. Gelo carna ez têm balê û wê bipirse li rewşa min, hema carna dilovaniyê li min bike bi dizî dûrî çavên gelaca. Û vî evîndarî yê go wek kûçikek li ber derî ye û bi hêvî ye ku xwedî ban bikê ye. Da ez birîn û daxên xwe pêş te bikim, birînên ji evîna te çêbûne. Ya heşt û neha. Da bizanit pêt û narim, kuştiyê cohtê xumarim, muhbetê sohtim biwarim, lazim ew zanitî wê ye, alimê bi derdê derd û birînê, Ma dema dîdar û dînê, xef dibit remza evînê, vê bizan bê şubhe ye. Şîrovekirina gotina cohtê xumar li ser her du çavan dibêje. Dibê her du çavên serxweş, xumar serxweş e. Bi war im, bi sebr im. Dîdar çi ye? Nerîn e, dîtin e. Xef dibit yanî wenda dibe. Bizan zanibe. Û wateya van herdu malka, tiştê dixwazim ji dîtina dîlber ji van birînan ku ez wek agir im û vegeriyam wek pêtê bi evîna wê û kuştiyê cotên çavê wê yê serxweş im. Divê ew vî hawî zanibe. Dil bi êş û birînên min zanin. Ji ber ku nîşan û îşaretê evînê xuya ne û winda nabin. Êdî vî hawî zanibe û ji min bawer bike û gotinê min rast in. Ya deh û yazda dibêje çi? Her dema dilber diyar bit, can û dil têktar û mar bit. Dê çi reng muhbet sitar bit, xef kirin bê fêde ye. Her dema mehbûb zuhûr bit, zêde mezher bê qusûr bit. Di tecella yak li tûr bit, berqê lame cezbe ye. Şîrovekirina gotina, Dilber yar e, diyar bit, xuya bit, têk, hemû, tar û mar belavkirî. Xef kirin yanî veşartin. Tûr li ser Tûr Sîna dibêje. Yê ku li Misrê û ew bi xwe li ser dil dibêje. Wateya van herdu malka dibê çi? Her gava yarê xuyar bibe û dil û can hemû belav belav û perçe bike, wê gavê em ê bi çi rengî evîna xwe veşêrin? Veşartin bê fêde ye, bê hûde ye, bê sûde ye. Ji ber her kes wê nas bike. Her dema dîlber xuya bibe bê qusûrî. û bi wê xweşikbûnê ew xuyabûn wê tecellî wê tecellî bibe li ser Tûrê Sîna, Tûrê Sîna dil û roniya wê wê dil kor bike û dil wê bi cezbê keve. Yanî ew wesfê dide çawa gava Mûsa, pêxember Mûsa ji Xwedê xwest goyî bibîne, Xwedê gozê roniya xwe bavêm ser çiye, ronî avêt ser çiye, çilo Seyidna Mûsa wek bi cezbê ket û ket ser hişê xwe ket, ew jî bi vî hawî dibêjî yanî ew jî eynê bi vî rengî dibêjî. Vê gava tu xuya bi bê qisûrî ez ê bi cezbê kevim û kor bibim. Anha ez ê cara dawîn helbestê bixwînim. Cara pêşîn min xwend bê awaz ji bo xweşik hûn gotin bi gotin nas bikin ana ez ê bi awaz bixwînim. Dilberê serdarî xoban ez nizanim ageh heye Arifê bi halê qulûban, alimê bi halê me ye, alime bi halê fuadan, gezmeyê wan nûn û sadan, çûne dil heta biradan, yengeyên reşkoşe ye, gezmeyê wan sad û nûnan, awirên eswed uyûnan, radikin ew qetl û xûnan, min diye û dil şehde ye. Lazim li sultan û mîran, pirs kirin li halê emîran. Em kirin armancê tîran suxteyên derman de ye. Hîj nizanim mîr dibîrin. Zanit em sîhsal esîr in. Çavê nêr pirsek emîr im. Lew bi rehm û şefqe ye. Pir dibêm şefqe li balê. Arif e û sahib kemalê. Carnan bêne li balê. Yan carnan bêne xeyalê. Pirs bikit çê lê heye, şefqekit car car nihîne, tûleyê astan bixwîne, davekim daxan bibîne, nar û pêt û şu'le ye. Da bizanit pêt û nar im, kuştiyê cohtê xumar im, muhbetê sohtim biwar im, lazim ew zanitî wê ye. Alimê bi derd û birînê, ma dema dîdar û dînê, xef dibit remza evînê, Vê bizan bê şubhe ye, her dema dîlber diyar bit, can û dil têk tar û mar bit. Dê çi reng muhbet sitar bit, xef kirin bê fêde ye, her dema mehbûb zuhûr bit, zêde mezher bê qusûr bit, di tecella yak li tûr bit, berqê lami' cezbe ye. Ev helbesta wî bû û xeleka me bi dawî bû, bi hêvî min ku bi dilê we be û spas ji we re hûn bimînin di xweşiyê de.